Aman dilo, aman dilo, ji derdê yarê dil bê kulo. Aman dilo, aman dilo, ji derdê yarê dil bê kulo. Canê eşqê avê dilo, dil û kezeb dev bûn gulo. Yar bû gulo, ez bûm gulo. Eman, eman, eman dilo, eman, eman, eman dilo, ji derdê yarê dil bê kulo. Canê eşqê avê. Sê hunermendên ciwan yê Rojavayê Kurdistanê ku xwendina xwe yê muzîkî ya bilind li Zankoya Hemsê xelas kiribûn, bi hezkirina hunerê gihiştin hev û xwestin bi rengekî akademî muzîka kurdî belav bikin. Me li Hemsê dixwend. Piştî wê em hatin bajarê me Hesekê, me grûpek çêkir, me mehedek vekir. Bi rastî me dixwest em rengekî nih ji muzîkê derxin. Yanî me dixwest em miletê me yanî fêrî muzîkê bin bi rengekî akademî. Yanî em gelekî kêfxweş bûn, serbilind bûn ge xortê me û qîz û zarok ge fêrî muzîkê dibûn bi rengekî akademî. Tevî ku muzîk nasnameya miletan e û zimanekî cîhanî ye ku di riya wê re Mirov dikare hestê xwe û êşa xelkê xwe pêşkêş bike, lê li gorî gelek hunermendan muzîka kurdî hatiye piştguhkirin. Di warê huneriyê de hunerî heye li vir, yanî hunerî li Kurdistanê heye bes kêm e, ne bi wî rengê pir pir li ber çav e. Yanî timî jî em vê pîvanê didin çima Kurdistan ti piştgirî di warê muzîkê de lê nayê kirin yan jî bi hunerî bi giştî lê nabe. Em ê vê cudayê bin hema Tirkî. Tirkî va nêzîkî Kurdistanê çima ew çalakiya pir lê heye di warê muzîkê di hunerî bi giştî. Amêraya folklorî yanî te nas kir. Kevneşopayê pir dûr û kûr e. Yani ew gelek lêvegerandinên ji henin dibêjin Kurdî jî bi xwe ê çêkirî Kurd yanî ew bêtir tên dibê Farabî, Farabî ê çêkirî Kurd e. Zarok, keç û xort ji ber hezkirina muzîkê li vê peymangehê xwe fêrî muzîkê bi rengekî akademî dikin. Mîzorên biçûk ê muzîkê em didênê li ser muderej dixwîne, bi çavê xwe dixwîne û teban û bi tiliyê xwe tenfîz dike rahînan li ser amêra xwe. Em nota notê din wan eşkalê elemata ew dê rengê wan yanî her yek çend zemen e, her yek rengê wê çi çawa yî û bê çend zemen e jî. Paş em yanî merhela di dua em wa diherifîn ser muderecê musîqî bê herî her ele notak li kî de yî ciyê wê na li ser muderecê musîqî. Muzîka kurdî weke bexçeyeke rengîn e. Hemû cureyên gula tê de heye û folklorê kurdî dema ku kirasekî nû li xwe dike bêhna xweş jê difûre. Dayê welat şehîn e, babo welat şehîn e, dayê welat şehîn e, welat şehîn e. Di demekê ku dengê tiving û fîşekan bilind dibe, ev hunermendê hanê dixwazin dengê muzîk û stranê bilindtir bibe û muzîka kurdî bi rengekî akademî pêşkêş bikin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.